Em diçin Dêrikê li cem nûçegihanê Arkê Ehmed Sûfî dem baş. Dem baş Menal. Ehmed îro xelkê Dêrikê çawa pêşwaziya cenazeyê şehîd kirin? Îro demjimêr dehê sibehê xelkê Dêrikê pêşwaziya cenazeyê şehîd wekû wa nav dikir Zavayê Kurdistanê pêş li xala Pêşabûrê deriyê Sêmalka rexê Rojavayê Kurdistan bi sedan li wir pêşwaziya pakrewan dikirin. Li wir pakrewan demjimêr yazdehê sibehê derbasî Rojavayê Kurdistanê bû ji wir ta meydanekî li gundê Şirikê li wir jî milet xelkê Şirikê, xelkên Dêrikê her wiha yên Girkêlegê miletê Rojavayê Kurdistanê ku hatîn pêşwaziya pakrewan li wir jî rawestan bûn. Li wir kerwanê oxirkirina pakrewan Seîd Ehmed Eynê dest pê kir û bi rê ketin ta gihane bajarê Dêrikê. Bi rastî jimarek mezin zêdetir ji 20,000 mirov di pêşiya kerwanê pakrewan Seîd Ehmed Eynê de bûn. Ta gihane bajarê Dêrikê li Dêrikê spartin axa pîroza Kurdistanê. Li wir jî merasîmê behîdariya wî hatine lidarxistin. Merasîmê gotin hatine xwendin. Gotina Encûmena Niştîmaniya Kurdî li ser pakrewan Seîd hate xwendin. Her wiha gotina Seydayê Şewket Berbuxarî berpirsê xala Pêşabûrê ya navdewletî ku ew jî bi kerwanê oxirkirina wî re bi rê ketibû ta giha bajarê Dêrikê. Her wiha gotina Civaka Demokrat Tevdem jî li ser hate xwendin û gotina Partî Demokratî Kurdistan ji layê Diktor Nafî Beyro ve hate xwendin, spasiya hemû amadeya kir. Her wiha gotina malbatê jî hate xwendin, spasiya xelkê kirin ew kesê ku zehmetî kêşayîn bi kerwanê pakrewan Seîd re bi rê ketî. Ehmed, îro ENKSê biryar bû çalakiyekî li dar bixe, ew çalakî çawa çêbû? Bi rastî berî du roja Encûmena Xwecihê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li bajarê Dêrikê biryar dabû ku roja Şemiyê, Sebtê, ahengek bo rizgarkirina Kobanê, bi helkefta rizgarkirina Kobanê ahengekî li dar bixin. Lê ew aheng paş xist bi helkefta hatina cenazeyê pakrewan Seîd. Bi rastî ew aheng nehate lidarxistin. Ewa beşdarî kerwanê oxirkirina pakrewan Seîd kirin û ew helkefta ku bikin paş êxistin Encûmena Xwecihî. Ji Dêrikê nûçegihanê me Ehmed Sûfî Tibmere bûyî gelek spas.